Belê guhdarê me gelek nûçe bi mer hene ya yekemîn ji wana dibêje piştî 100 roj jî ji anîna zaroka xwe û jiyana xwe ji dest dide. Belê guhdarê me pêşkêşvaneke programên sînî ew ya hestê gelek neşteciyên welatê xwe ew êşand ji ber ku wê ya piştî sed roja ji anîna zaroka xwe û jiyana xwe ji dest dide û bi sedema ku wê ya nexwest dermanê kîmyayî bikar bîne. Ev keça 26 salî ji Sînî ye û piştî sed roj jî ji anîna zaroka xwe dimire ji ber ku nexweşiya penceşêrê pê re bû wê ya nexwest ku dermanê kîmyayî bi kar bîne ji bona kê karibe zaroka xwe biparêze û waya bimîne di ser wê jiyanê. Lê li gorî tê gotin ku ev nexweşiya penceşêrê ya ku pêr derketî hat xuyanîkirin ji qonaxên yekemîn yan jî merahilê ewil ji hemla wê ya lê wê ya nexwest ku derman bibe. Nûçeya di duwa bi me re guhdarê me piştî ku ew edam kirin carek din sax dibin. Zilamekê Yemenî ew vedigere jiyanê ji ber ku wiya piştî ku ewaya edam kirin bi guleyan yan jî ew kuştin ji ber ku hikmek edamê ya hatibû jê re ji aliyê dadgehê ve ji ber ku wiya bi cezaya kuştina ji qazî ve yan jî li qetlil emd. Piştî ku 11 salan di zindanê de mabû bi vê bi cerîma kuştina ji qazî ve ewaya edam kirin bi guleyan lê piştî çend saeta jê dibînin ku va sax piştî ku ew radestî malbata wî kirin. Malbata vî zilamê Yemenî wiya dibin nexweşxaneyê wiya îsaf dikin û wiya derman dikin û dibînin ku va yê sax e û tiştek pê nehatiye lê pirsa me ew e niza wê carek di wiya edam bikin yan na. Belê Hesan yanî tu dibê ve ket ber gunehê wî de. Belê guhdarê me nûçeya sisî ya bi me re dibêjin zarokekî hindî çar salî bizîşkan bi xwe re heyirandiye. Belê guhdarê me bi sedan bizîşkên hindî bi vê zarokê re heyirî man ya ku çar salî ji ber ku nexweşiyeke pêr derketî û ew nizanin bê ev nexweşiya ji ku jêr hatiye yan jî çi ev nexweşiya han çi ye nigê wî ya yê rastê gelekî mezin bûye. Ev lawikê çar salî navê Fîrdan Coşiyê ji wîlaya Gojarta li Rojavayê Hindê ye. Nexweşiyeke nexuyayî pêr çêdibe nediyar e. Nigê wî ya yê rastê mezin dibe. Mezinbûna wî ya digihê giranbûna wê 5 kîlo û nîv û dirêjbûna wê na 28 santîm li gorî rojnameya Daily Mail ya Brîtanî dibêje. Tevlî ku ev hala wî ya gelekî jî xerîb e lê ev zaroka kar jiyana xwe berdewam bike û baz dide jî û dimeşe jî bi awayekî rast. Malbata vî zarokî dibêje ku ev hala wî ya wilo ma û nigî wî ya jî wilo ma û nikarîbû tiştek jê bikin wê ewaya jî nikaribe derbasî dibistanê bibe. Bavê vî zarokê çar salî Komar bi ew jî 30 salî ye dibê gelek li gelek bizîşkan geriyaye û gelek hewldan kirine lê wî ya ti kes nedîtiye ji bona kê dermankirina lawkê xwe ji bona kê dûrî jêkirina nigî bikeve. Li gorî bavê vî lawkê biçûk dibêje ew çûyî cem gelek bizîşkan yê damara û yê hestiya û her wiha yê cildiyê yan jî çerm lê dibêje ew bê fêde bû ji ber gelek ji wana nizanin bê sedema wê ya rastî çi ye hinek ji wan dibêjin tewazin di hormonatê wî çênebûye yan jî hinek dibêjin xwîn ew xweşik nare nigê wî yan jî dibêjin gelek av di laşê wî dimayê hiştî got nigê wî wilo mezin bû. Nûçeyeke dijî bi merheyê guhdarê me dibêjin keçeke 21 salî 36 caran di salê de miriye. Keçek Brîtanî bi navê Sara Brotenkamp 21 salî ye ew jiyana wê ya ne gelkî di hesan e jiyana wê rojane Ji ber ku gelek newbatê dil têne yan jî wek celta ev tişta ye jêr bûyî tişkî rotînî û nema gelekî guh didê dê ji ber ku ewdiyê ser vî tiştî. Ew bûye qurbaniya nexweşiyekê gelekî xerîb bi navê orthostatic tachycardia postural. Ev nexweşiya hanê dihêle ku dilê wê ya 36 carî di salê de bisekine û dîsa vegere bijî. Ji ber ku dilê wê ya ne gelekî mezbût e û xefeqan yan jî li ketina dilê wê ya ne ne weke hev e, ev nexweşiya hanê dihêle ku dexta wê ya xwînê her û bê yan jî ne weke hev bi. Gelek caran bilind bû gelek cara jî dadikeve. Û di hala nexweşiya vê keçikê de dibêjin ku dil disekine nema ku laş jî bi xwînê zêde dike ew jî disekine û 36 carî jî di salê de bi seba vê yekê miriye. Li gorî Gosara dibêje ev nexweşiya min dibê bi firkandina dil çê nabe nameşe ji ber ku sekîniye lê ew karin nigê wê carê bifirkînin wê karibe xwîn her û bê û bigihê laşê wê yan jî bi sedmakê ku bihêle ev xwîna vegere dilê wê. Nûçeya dawî bi me re guhdarê me Fîstîvala Çikolata li Londonê her sal meha daha. Her sal meha daha Hesan dibêjin Festîvala Çikolata li Londonê çêdibe li hola London Olympia li rojhilat rojavayê li paytexta Londonê sê roja dimîne ev Festîvala hanê û gelek xelk beşdarî wê ya dibin, her wiha erûdê eziyatê çêdibin û çi erda dirûtê ew jî bi fistanekî ji çikolata ya ku kêfa te dixwaze. Ji ber wilo çi kesê ku hez çikolata dike yan jî kêfa wî gelekî jêr tê ew bixwaze here vê festîvalê çikolata a reş heye ya te'l ya spî çi bixwaze Nafûrê çikolata hene, temasîl yan jî lewhe û çek û kum û qundere çi bixwaze çikolata li wê de heye. Û yê ku bixwaze beşdarî vê mehrecanê yan jî festîvalê bibe ew kare li li erdê ez ya jî li wê de kerûnê û çi erda dûr here ew çikolata davê ji ser we û gelekî bi vî tiştî kêfxweş dibin. Belê guhdarê me koşeya min bûyerên ji cîhanê yan jî nûçeyên ji cîhanê bi dawî bû ez bi hêvî me hûn kêfxweş bûbin pê.